Gidyano da gidyano gidyano da gidyano gidyano da gidyano gidyano waye waye. Wek tê zanîn Şingal yek ji navçeyên Kurdistaniyên navdar û dewlemend e bi filklor û kultur û dabûnerîtên xwe yên kurdiyên resen. Strana Koçk û Dîwana jî di wê derê de ev nav û deng e ku dibêjin Xwîndingeha strana kurdiye resen li devera Şingalê ye. Li Êzîdxanê de em ê behsa strana Koçk û Dîwana li Şingalê bikin. Osmanê Erebo Kurmamo hûnê çêbikin û bixebitin xebateke mêra bikin şivan û gelevanên mala bavê min qirê temiyan bikin bila vê sibê pezê gurî qirqa ji min rihê defa danegere wayê wayê hew hew bila ji min rihê defa danegere cerdeke li me derketiya jerebê nê cerdê şerqiya cerdê ekîtê dê zidiya ser cerdê dê cerdekiya Hisênê Stran haya wextekî dibêj me te stran haya a hezîniyê hezînî çawa? Ew lehn û edaya, lehn û edaya hemû ka jî ne weke yek e. Ez bi te re hinek serî dibêjin û hinek betî dibêjin. Strana nuha lehnê strana mê Xwedê bi rehemîna ge miriyê hazir e. Rehmetiyê xalê mê şiar bû. Bes xwe netaniye derê. Şerm dikir meselen çi qinata û ber kamîra wê lehnê strana min lehnê strana rehmetiyê xalê min e û ekterî strana min homa mala Xidir Feqîr e. Û bina bina mala Şêx Mûs, serderiyê Şêvilqasim li çayê Şingalê, ew jî mala stranbêjan e. Niha lehnê em ekterî ser ê wan jî ve çaha ke stranê bêjim. Berî ve hezar salî ferman nane serê me, serê Êzidiya. Her fermaneke dihat, egî dihatine kuştin, egî diketine şera de. Tavîn diketine xerîbî tavîne ser awayê şera digotin ê dikoç ku dîwana hingê wî wextî min sicile û tiştine wî gondê sindoqa strana. Qasimê Wiso bû, Berkatê Helîqî bû, Qasoyê Bişar bû. Van strane digotin. Nuha şerîtekî wan berî î fermana ma Şingal şandîna a Îmarat. Nizanim çend milyon dolar jê re wa dihînin bi sewrîn û bînin ê Berkatê Helîqî û ê Qasoyê Bişar û ê Qasimê Wiso û ê Biro Şerqî. Ev her çar şearê qedîm bûn. Ê hezwa stran van bû. Van çilo stran digotin, mesela weke şerê Firîq, weke şerê ê Êzidî Mîrza, weke şerê Şêx Mîrza, weke şerê Mehmed Kaya. Ev stranê di şera hemû ê di Newaxa Brahîm Paşa. Ev stran hemû di şera bûn, hemû hatine gotin. Wextê ke civata de qelba strana dikirin, şaîr rûniştî be, ev dewa van strana lê kirin. Şikila stranê li ser neqlê ye. Hema te neqla stranê negirt stran bêtame dibe. Nayê gotin. Weke metelen niha yekî bi rê ve çi xwar bimeşe û yekî edil bimeşe. Te neqla stranê negirt stran nayê gotin. Pica stran heye li koka nerm. Stran heye li koka a stran heye tebeqa a bilind. Tebeqa wesat, tebeqa a nizm. Stran li ser stranê dimîne. Bi Xwedê behra bitir tebeqa wesat. Ez bi xwe tebîetê me kêfa min strana wesat re tê. Tebeqa wesat xweştir e. Min got ji konê mezin Saet û qeweta min û bazgen Pêleke bayê xerbiyo weke pêla behrê rabû ji kok û binyata dinê rabû ma dabû bejn û balîna min û heyata min û Şevê min û kakê sada ezîz bû Qulîbî paşînî vanê nîvê şêvê Stran, stranêt koçk û dîwana başqeyna û stranêt evînêt başqeyna. Du şiklî strana heyna. Heya mesela stran kêr neyê zilam el koçk û dîwana wan de bijê çiko wê evîniyê ne. Û heya stran êd mesela et koçk û dîwana weka Şêx Mîrza, weka Emê Gozê, weka Delana, weka Temir Begê Zerî, evê duha vêd di koçk û dîwanê ne weka Xezala Milê Hisên, evê di koçk û dîwanê ne û stran heya heke mesele ê rasta a xweş e û stranê di evîniyê ne rasta xweş e bes ê wekî çêxkê ev heyvî ye zilam li koçk û dîwanê bijê ew ê di evîniyê ne di şiklî stranê heye. Li min e, li min e, li min e, li min e. Li min e, li min e, ez xem revîna dayê bitinê mavdar. Evdal, evdal evalê min o bila nihata bayê zozana bayê şengaya. Dengê tivingê Hesenan û Zîlan û mirdê salbeyana sibê. Ser her çar malên me de dane denga. Min jî guhê xwe da bavê xwe û min nihişte re gol pêşa rehmetiyê xalê xwe û van şiarê me mala a Xidir Feqîr û binemala Şêx Mûs û Qephal bû, rehmetiyê Kiçê bû, rehmetiyê Qasimê Meyrê bû û ev ev şiarê dî jî lê me de radin Celo bû bavê Ferhan. Du new stranê heyne. Stran heye strana eşq û evîniyê. Êd evînî û stran heye şera jî. Du new stranê ne. Her du new stranê stran a şera heye û strana evînê jî heye. Hisênê Qecwe dinayê bavê Ebdilhadî Kolmisqofê devê taviyê Ey wê Mehmûda bavê Eliya Ednanê Osmê Kurikê Şerqiya Xelefê Bişêre de dûmaneke sara Ev tehlîqên mala paşê heyla seroka gulî dar biriye nû deng pêketiye wan wayê wayê nû deng pêketiye wan al xopana çemê birxêl kuştina temê min digeriya dilê xwe kuştina temê min nedîtiya min dî hicûma giran dana min nara girê tirba heyla seroka gulî dar biriye li milê di gurka rengî re hat û dadgeriya Stranê şeref gotin bêje ê xerîboya mîr meha lavinca ev stran hemû diqedî min hezwa stranvan ez negehiştimê tê Bes ew jî ke stranvar bû, wê jî koçk û dîwana digot, jinek bû. Nuha waxa tê dibêje. Stran, strana a tarîxî hemû sicilandiya. Şiarên me hemû zanin ser dil bêjin sidrî. Ne ser bêguna ilmê Xwedê. Nuha gala gala a Firîq Paşa hemû dibêjin şerê Firîq. Gala gala Newaxê dibêjin. A Emê Gozê dibêjin. A Mehmed Kaya dibêjin. A Mîr Mihid bêjin. Stranên yeka tarîxê dwênînin. Van stra stranê qedîm hemû wê koçku dîwanxanan in. Strana Şingal ji hemû strana firqa. Lehnê wê, ewê wê, rewaha wê ji hemû strana firqa. Stran niha dibêjin ji welatê Tirkiye stran hatin û li wî wextî bes ber dilê min stranê Şingalê ji hemû strana firqin. Yanî niha stranê Tirkiye Gelek teewil. Dijin koka stranê ji Tirkiye hat. Bes koka stranê wekî ji Tirkiye jî her rewaha Şingalê her şawan firq. Stranê Şingal xweş in. Winda nabê. Strana a folklor çayê Şingalê winda nabê. Tarîxa wê bahar bike ez negaştime wê kê mesela rasta ez neyim mezin bes stran ji mêj de heyne yanî. Ev hezarê sala stran heye û xaseten strana folklora çayê Şingalê. Em teqrîben 2010ê ji min dest bi stranê kir. 2010ê min dest pê kir me xwe weke gotî berhev kir me got me çina ez stranê koçk û dîwana wan em ê bijin. Bes bêja ferman bi serê me de hat. Xelafa me li Xwedê na me me telega me hê bijin felekê serê me ne dewam. Mesîqe bi her dwara heye bes bîtirî bi a evîniyê ve tê. A a şera jî meselen a şera tembûr li gel xweştir e. A evîniyê jî tembûr li gel xweştir e. Her du jî mesîqe xweştir in. Bes her du new'ê strana min gote te yê evînê jî heyne û yê şera jî heyne. Weke duşme te fermanê berî nuha hat bine me çê dibê ez negeştibim ewî hedî ez tarîxa wan nizanibim ê di wextê çaxê bavê min wan re û ev şiarên me wan re ew zanibin yan kê tarîxê li kê ewê ferman çêbû hingê şer ê ê awayê şera hatine çêkirin û haka çî meselen koç û dîwana dê jî stiran her heyne li nav yek bes ê evîniyê jî heyne. Stranên xwe di vî wextî bûyîne ê şebaba. Şebab ekteriya wî dibêjin. Bes gelek hene doke van bira jî ew jî stranê tarîxî zanin. Ekteriya wan nuha zana û gelek jê wî nû dielimin. Hene ê di eşqûavîniyê, hene ê di xerîbiyê çi strana te gol koçkê dîwanxane tê te gotin. Her yekê li wextê xwe strana Gelek cara digotin ka terka stranê şera bêjin me re awayê xweş bêjin civata. Gelek cara digotin ka awayê şera bêjin weke Seyîd Xan, weke Xelîl Beg, evê wiha Qasim Meyro a Pîrkan Axa digot ê stranê qedîm hemû digotin. Niha ez barkim 50 şiar li çayê Şingalê rabûya yanî derece yek hirseke xweş weke van gênca weke van şebaba. Ya stranê tarîxî hemû ekteyiya wan ê şerreş fermana çêbû. Pavêca ew sed bi zehmeteke ne xelkê Şingal be. Mişkîle ava Şingal ji der Afirqa. Axa Şingal û ava Şingal hemû hemû firqa. Ji a vî welatî firqa, ji a welatê Tirkiya firqa, ji a welatê Sûrî firqa. Ax û ava Şingal firqa jî. Îhtîmal e niha yekî ji vî welatî strana bêje nikaribe weke Şingalê bîne, wê rewahê neyne, wê nexlê neyne. Ê bi Xwedê bapîrê min stran digotin. Babê min stran digotin. Ê min dît metela stranvanê ta ne ba babê min ê min guhê xwe li dayê metela babê min xwe stran stranbêj bû û berê min sicil hebûn. Babê min şelî tanîne rehmetiyê qepal bû. Metela Qasimê Meyro bû, kiçê Emê bû rehmel wî hemû miriya. Qewalê Şêx Miz bû Xwedê birehimîne. Wan miriyê hazira. Wan ev şerît ser misiclê digotin. Li wî wextî me guhê xwe li dayê tê û dê û dê û dê û dê salê noda me piç piç gotin. Dê em piçekê baş me gotin piştî hingê 15 sala min stran negotin jî. Stran heya zilam mesela xerîbiyê bîjê û xwedê xêra bida. Stran heya ev mesela zilam bavije ser xerîbiyê bi xerîbiyê bijê û stran heya êd aşiq û evîniyanî kêfa zilama mesela ji yekê re bê. Zilam bavêje ser xwe wê stran bi van her do şikla jî têne gotin. Heçê mesela kêfa a wî bê tê a aşiqbûnê wan û kêfa wî bê a stranê heke guhê xwe dayê tê mesela li bayekî rûniştî şear ya mesela berê misicil bûn. Berê misicil bûn mobayl nebûn. Şelîd bûn ê di rehmetiyê Xidir Feqîr bûn. Ê te qepal bûn, ê miçwê pîrgiro bûn. Ez xwe hesam nakim şear ê em xulamtiya şeara dikin bes pa em dixwazin em karibin xizmeta we bikin. Stran ew jî fikr e. Fikra însanê fikrê wî qenc bê guhê xwe bide stranê li barê rûnî dê jê wergire û hendek heyne gelek heyne nivîsin jî gelek heyne nivîsin jî stranê heke stran tu ji xwe re binivîsî meselen tu nikaribî bêjî tu binivîsî îhtîmal e bîtir te ew bibî tê tu fêr bibî bes gelek heyne maşallah fikrê wan dakîra wan a qewî ye ji xwe re hildigirin. Şek û doh li digirin meqte'ê stranê, ew stran winda nabe. Ser miqamê miqamê Êzîdxanê pîroz cayê Şingalê Qadî Şilo ye. Tembûr sasekî pîroz e, sasê Êzî ye. Tembûrvan destê xwe lê neda ma berî maç kiriba û ser çokê xwe danîba. Li pêş şerara Biro Keçe şiarê Birahîm Paşa bû. Dûrka Sebrê çend şiarê Şingal hemwa yekî nizanî Biro Keçel got. Ev sebra daka Evdo eyala wî dil ket bêtê avêta ser û bir jî teb'an awa wî got, wî dûrka sebrê got. Ba xwe û heta niha dûrka sebrê heye. Xwedê gorankarî ketiye tê. Gelek peyva tê re ew dikin. Heke wan peyva tê re bikin mixabin strana çayê Şingalê wê xerab e. Wê namîne. Heke van gorakariya biginê tê strana çayê Şingalê namîne. Me hîvîş hemû hunermenda heye bila xesê çayê Şingalê. Me hîvî heye vê stranê ti caran neguherin û peyva negine nêv stranê de. Strana tarîxî bilexes peyvê ên niho negine wê strana tarîxî. Raya me stranê koçk û dîwana ji tembûrê derkevê bi raya me çi tişt bîre neyxweş a. Niha cimaetên ma gelek jî li ser van qinatawan orkê wan yanî bi raya me ork û stran jêke dûr a. Hinek jî ev weka wan gotî zembere ew bi raya me ji tembûrê derkevê çi tişt bîre neyxweş a. Stran niha min ji te re got stran strana çayê Şingalê başqe yani çura başqe ye heke tiştî stranê lehnê stranê başqe ye lehnê stranê heye bes heke yek bila henînê ew xêr xêr tebeqe ye çilo xêr tebeqe ye xwe dielimînê tu çe balê dibêje meselen vê stranê çawa meselen tefasîla ji min re bêje çilo ez ew kim jê re nivîse ez lehenînê lehen çilo meselen tebeqa hêl heye û tebeqa bilind jî heye. Tebeqa bilind çêtê tebeqa hîda jî bêxwarî heye. Ew tebeqa strana a Seîdê Nado e. Strana meselen tebeqe ya. Tebeqe tê dengê xwe bilind kî û. Wextê lehnê wê li hemû dera ne te ne li strana xwe hemê dengê xwe bilind kî. Vêca her însanekî edayê wî û lehnê wî. Her însanekî eda û lehnê wî jê re ne yanî li dest îdayê û lehnê xwe diçe. Mayna tu zanî mesela strana ma Şingalîya çawa bû? Mesela ma van her çara strana digot. Bîste dora me rûniştibûne. Ji her bîsta dîm di dua siskiya wê ji dev me girtiba ji xwe re hilgirtiba bi fihm. Sidrî. Bêgune weke ilmê Xwedê çawa ilmê sidir heye li ba me, wisa sidrî vê stranê hildigirin. Û ew her çarê ilmî bûne heta nekî de qenc zeft dikirin deh diye ilmî bûne. Wisa yek îşekî ilmî stranê. Xopana bajarê Gawrê Evdal Li min ê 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 Ez xem revîna dayê bitinê mavdal. Hema ez bi xwe zilamekî û min çi kitaba hilnegirtiye û min çi tiştî bes min guhê xwe da şiara Min dît li ba wextekî li ba mala me zav digotin rehmetiyê Şêx Derwêş bû. Gelek dihatine mala me digotin Mîrzay Ziblo bû. Ev gelek dihatine mala me digotin me guhê xwe dayê tê. Her tiştekî wextê xwe. Wextê dîlana heye, wextê koçkê dîwana heye. Her tiştekî li wextê xwe. Saet û qeweta min û baskê min o Fêleke bayê xerbî o Weke fêla behreş kok û binyata dinê rabû Ema dabû bejn û balîne min û heyata min o Şevê min û kakê Seed Ezîz bû Kulîbî paşî nîvanê nîvê şevê Bahwer bika heke niha ma got em şeer in jî yanî hingî ê çûyîn Xwedê birehimînê hingî xweş digotin. Em nikarin ji ber wan em bijîn em şear in. Çimku me ji wan hilgirtiya ew stadên me bûn. Bi rastî me ji straneke me hilgirtî me ji wan hilgirtiya bes paweke gotî her em weke wan nabîjin. Em heta dinyayê ez bîjim heta dinyayê ez bîjim ez weke êke min jî hilgirtî ez nabîjim. Sercerde Hisênê Qencwe Dinayê bavê Ebdilhadî Kolmisqofê devê Taviyê Eywê Mehmûda bavê Eliya Ednanê Osmê Kurikê Şerqiya Xilefê Bişêre de dûmaneke Sorava Ev te'lîqên mala paşê heyla seroka gulî dar biriyê nû deng pêketiye wan wayê wayê nû deng pêketiye wan al xopana çemê birxêl kuştina temê midgeriya Ebrahimê Stran Strana berê be û el ciyê xwe de be gelek xweştir e. Bes eke vê stranê îxtilafê negnê tê û stranê ji ba xwe negne nêv dev dilê min stran xweştir e. Strana cî de bê çêtir e. Klîmatê wê li cî de bin çêtir e. Ne meselen bêjme te lehn bixeyrîn an ji ba xwe peyva bigne nêv de an ji ba xwe ew kin naxweş e wisa. Hawarê 12 gunda Albanê qîra hedimî başora kozik û kolanê Siîdê nadoye. Ele bira ber silaha Siîdê nado bira nikara hey hele birano baz bide cûn bike ser termê birê. Axa û heloy maqul olay Ew carê dilê binêrîn li dora qesr û qonaxê Siîdê nano roja mirinê sitar wekê bêlê xwînê raz bin laş û cenazin kevnar dê Ew tu guhê xwe bide kuşta birîndara beşera canê min o lêl ibadillah tew tew.